Ji bo miletê me û bo asayîşa me bête qebûlkirin. Asayîşa me yanî şeş sal e ber xwe da şehîd da da sê sê nêvexane Sorê û Sinûnê şehîdê me hebûn. Her ew asayîş hebû kesekî dî me nedî. Em em yek carê yekî desthilatdarê ser xwe bikin em qebûl nakin. Em dibêjin em tifaqek bin yanî tifaq yanî çawa em rêxistin em gelek yanî em gelekê rêxistina a miletê xwe ne em miletê xwe re vê rêxistinê dikin yanî deh zilamî tifaq sed zilamî bê tifaq çêtir e maleke bi tifaq ji gundekî bê tifaq çêtir e gundekî bi tifaq ji dewleteke bê tifaq çêtir e em dibêjin Tifaq û tevahî miletê me lazim hawar û gaziya me ji miletê me re serxebûnê çêkin. Ne ne madiyê vet girêdayî bin. Lazim em dest binine destê yek û do em zarokê xwe ji paş zarokê xwe em parastina me bikin parastina a a îdara Şingal bikin îdara Şingal bila em bin ne bi destê ti kesî ve û desthiladariyê îdara Şingal bila desthiladarî ne desthiladariyê de bin destê ê miletê Êzidî de bin. Îdara miletê me qebûl nake em xweseriyê em dixwazin em weke demokratiyê serî em ma telba mafê xwe dikin weke demokratî telba mafê xwe dikin û em ê ber xwe bidin heta dilopek dawî xwîna me heye û em em ê şehîda jî bidin û em ê serketin bin û serketinê xwazin û serhildan û şehîd namirin şehîd namirin. Evên yek Miletê me Êzdî Şingal derînin û miletê me Şingal yanî însan ê berxwedayê jî weka yanî bijma te weka ê ez bêjin van kedû tavek nedaya ew kedû tave a îdara Êzdiyan ba kiriya bes wan em vê desthilatdariyê ser me bikin em desthilatdariyê qebûl nakin ji ber dak û xwişka ji ber zarokê xwe ji ber ji ber telba mafê xwe ber cinosayetê xwe em wan qebûl nakin em ê ber xwe bidin da cinosayetê Êzdiya çêbî. Em vê ê desthilatdariyê ser me bikin û miletê me yanî bin desthilatdariya xwe bikin û miletê me tune bikin û êzdiya tune bikin çayê Şingalê bi xwe bigirin. Em çayê Şingalê bi hezarê sal e ez ber xwe daye. Dest ji ti kesî re dananî û dest jî re danayîn û em qebûl nakin û em ê li ber xwe bidin û em ê li ber wan bisekin û hêza me yanî serketina me ye.